Musulmanê ezîz, mêvanê mala Rabbul Alemîn, gencê xuştivî. Xudê hez ketin babetê xutbamay evrûke dil bin vînavê bîtin. El-zikr encamdan û kirina zikrê Rabbul Alemîn berdewamî û tu mesafeyekî û dîratkeyekê nexet navbera xwe Xudê Teala da berdewam devê te tar bîtin bi zikrê Xudê Teala û berdewam tu dilê xwe bi av dey bi zikrê Xudê û gotinê Rabbul Alemîn Ezze ve Cel. Rabbul Alemîn hendek melaiketê ten pêxember aleyhî salat ve selam bêjîten têne erdî û lê digerin kalkî ve mecliseka zikrê Xudê Teala heye û kalkî lê hendek mirova serê xwe pêk venane û behsê Xudê Teala dikin û behsê dînê İslamê dikin û zikrê Xudê dikin û supasî û hemd û şukura Xudê Teala dikin. Ew têne nav wan meclisa de dirîn nexar. Dihên lê gerin ka kî ev mirove kom bûne û behsê Xudê dikin, dihên nav wan meclisa darîn nexarê û melaiket de guhê Xweda nekê, guhê Xweda ne gotinê di van mirova ev behsê Xudê dikin. Wextê axiftin xilas bin û meclis dîmayîk hat, ev melaikete dê rabin û qesta kî lê ken esmana ken. û Rabbul Alemîn Ezze ve Cel zanîtin ku ev ji kî ve hatîne û çil gel xwe înaye. Rabbul Alemîn Celle Celaluh pisyar jê diketin. Bêjte melaiketan ji kî ve tên. Bêjin ya Rabbî em ê li dev hindek ebdê te tên li erdî û û ewan behsê te dikir û şukra te dikir û supasiya te dikir û û tu mezin dikirî û hemda te dikir û daxwaza xefrandina guneha ji te dikir û her wesa ya Rabbî ewan daxwaz dikir û hêvî û rica û dua wan ew e tu wan beyet nav biheşta xwe de. Rabbul Alemîn bêjte melaiketa ma ji kî ve ebdêt min ewan mirova biheşta min dîtiye. Melaiket çi dibêjin? Bêjin ya Rabbî ewan biheşta te nedîtiye. Rabbul Alemîn Ezze ve Cel bêjte melaiketa pa eger wan biheşta min dît boye û ew da çi ken û çi bêjin. Melaiket dibêjine Rabbul Alemîn ya Rabbî eger wan biheşta te dît boye ew da pitir xwe amade ken, pitir da zehmetê bin, pitir da amade başiyê da bin, pitir da taetî û îbadetî û zikrê te ken, eger wan biheşta te dît boye. Û ya Rabbî ewan daxwaza parastinê ji te dikir ji çi? Ji ezaba cehennemê û ji agirî. Rabbul Alemîn Ezze ve Cel dibîşte melaiketa ma wan agirê cehennema min dîtiye? Bêjin nexêr ya Rabbî nedîtiye. Rabbul Alemîn bêjtin pa eger wan dît bû ew da çi ken? Melaiket bêjin ya Rabbî pitir da xwe amade ken, pitir xwe amade ken gelê Musulmana. Pitir da xwe amade ken, pitir da zehmetê ben, pitir da zikrê Xudê ken, zikrê te ken ya Rabbî eger bes wan çi dît boye? Ewan agirê cehennemê dît boye. Rabbul Alemîn çi dibêjît Ezze ve Cel dibêjîtin min gunehê wan hemî serra kirin û her daxwazeka wan kirî ez dê demê. Ya Rabbî melaiket bêjin mirovek nav dabû, ewî xayeteka dî hebû, ew ji ber zikrê te nehatbû, ji ber şûleka dî hatbû, ji ber dunyayê hatbû, ji ber karekê dî yê neyê dînî û İslamê ve girêde hatbû di nav meclisê de. Xwedê Teala çi dibêjît? Bêjît ez li wî jî borîm. Bû çi ya Rabbî? Ji ber wê meclisa zikrî hindîn da bi xêr e û qedr e û qîmet e, ez li wî mirovî jî borî min gunehê wî jî ser rakirin. Min efû kir. Min efû kir. Elem ye'ni lillezîne amenû gelê Musulmana en texşe'a qulûbuhum li zikrîllah. Ma wext nehatiye û dem nehatiye û em dilê xwe nerm bikin zikrê Xwedê Teala. Ma wext nehatiye wextê em behsê heleqa zikrî dikin bîtin hindek ji me hezir kin 100 mirov û 50 mirov û 10 mirov lê ku bin heleqa zikriye. Ne. Em du nefer defê birawestîn behsê dînê Xwedê û İslamê bikin û zikrê Rabbul Alemîn bikin ev heleqa zikriye û Xwedê Teala di me hesêb ketin. Madem nehatiye em dilê xwe nerm bikin bi zikrê Rabbul Alemîn Xwedê Teala di Qur'anê de dibêjtin elem ye'nî lillezîne amenû en texşa behsê kê îmandar e en texşe'a qulûbuhum li zikrîllah Vê em çi bêjin belê ya Rabbî demê hatî wî bi ser veçûyî. Berdewam vê em çi bikin dilê xwe nerm bikin û tar bikin zikrê Xwedê Teala. Rabbul Alemîn roja qiyametê du çava çi lê naket? Nakete di nav agirî de. Ewan her du çava nasojîtin. Kîj çav in? Êkê ji wan çava ew e yê rûndka dibarînîtin li ber zikrê Xwedê Teala û û ji ber gunehêt xwe, ji ber xeşyata Rebbil Alemîn, ji tirsêt Rebbil Alemîn de rûndka dibarînît bes rûndkê çawa? Tirseka çawa? Tirseka bi viyan ya bi hejêkirin ya bi nêzîkbûn bo Xwedê. Xwedê Teala van çava diparêzîtin nasojît roja qiyametê. Û helwesta çavekê dî ew e, ev çavê duyê gelekî kêm e rastî. Ew e yê şev û nîvşeva radibî teve û alem hemiya dixewe û zikrê Xwedê diket û û dikete girî û rûndika dibarîn ji ber çi? Ji ber Rebbil Alemîn. Rebbil Alemîn çi got? Gotê ez van her du çava nasojim û ez nakeme di nav agirî de. Zikir çendê muhîm e gelî misilmana. Çendê giring e. Eger em zikirê Xwedê Teala bikeyn dê çi bi dest me ve hêtin? Îmam Ehmed ibn Henbel Xwedê jê razî bîtin, Gotê ez nivêjeka Eyşa min qesta mizgeftekê kir li bajêrekê li cihekê dî. Li meka mekanê wî nebû, cihê wî nebû. Wextê em xilas bûn min viya ez mîn me di mizgeftê de ez rêvîng im û hindek balana hîr jî ya têtin ji derve. Gotê evê xizmetkarê mizgeftê gote min divêtin tu ji mizgeftê derkevî. Ê min got ez rêvîng im û eger ew bizanît ku ev e Îmam Ehmed ibn Henbel e nedihêlte li mizgeft dê beta mala xwe xweştirîn cih dê detê û danîte ser serê xwe. Gotê vê tu ji mizgeftê derkevî. Hindê daxwaz lê kir gotê vê tu derkevî. Ê babo ez li cihê pêlava rîn me xwe li ber dergehê hema vêrê yê niha niye ez neşim çima ber baranê min çi cih nîn got îla dê ji vêrê jî çi. Destê xwe avête cilke wî û pişt û pişt kêşa û Îmam Ehmed ibn Henbel havête ber dergehê. Wextê havête ber dergehê piçekê mesafeyekê çû mirovek ji mala xwe derkeft. Û seh kir Îmam Ehmed ibn Henbel barana têt piçekê yê ter bûy. Gotî tu çi dikê li ber vê baranê? Gotî wela min çi cih nîne ez çimê û ez rêvîng im. Ewî mirovî bire mala xwe. Vêca ka bire mala xwe yan bire ser şûlê xwe, cihê şûlê xwe. Çikî gelek sohbetê ser vê qissetê hey. Ewî bire cih mala xwe dibêjîn an bire cihê şûlê xwe û agirey bo hel kir û xwe germ kir û cilkê xwe ziha kirin û Orînc te xwarê û ew mirove nanpêj e. Xwedanê firnê û nanî dipêjîtin û hevîrê kirî û yê pehend ket û devê wî yê tlif livîtin. Herê diaxivît û diaxivît. Herê hevîrî pehend ket û û nanî pê ve det û yê diaxivît. Îna Îmam Ehmed ibn Henbel gotî tu çi dibêjî di ber şûlê xwe re tu gelek lêvê xwe tlif livînî, tu yê axivnekê dibêjî. Çi gotî? Girne jî gote Îmam Ehmed ibn Henbel Gotê ez di ber nan patnê re û li ber şûlê xwe re wextê min ferax hey, ez berdewam zikrê Xwedê Teala dikim û dibêjim Estexfirullah, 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 berdewam ez ev zikrê Xwedê dikim. Îna Îmam Ehmed ibn Henbel gotî ma evî zikrî çi fayde li te kiriye û çi gihandiye te? Çi gotî vî mirovî? Sînd xwar, gotî hindî daxwazek û duayek ku min ji Xwedê kirî Xwedê ya cêbecê kirî bo min. Her duayek ku min ji Xwedê kirî Xwedê ya daye min. Her daxwazek ku min ji Xwedê kirî ser xatira ji ber evî zikriyên dê bi qîmet û qedr e Xwedê bo min a cêbecê kirî. Bes duayek ka mayî gotê min a kirî Xwedê cêbecê nekiriye. Ez gelek wê duayê dikem Xwedê Teala bo min cêbecê ket hêşta gotê Xwedê Teala bi cih neyna xêra min a tê de. Îna Îmam Ehmed gotê çi dua ye heta nû ke Xwedê Teala bo te qebîl nekirî bi cih neînayî. Gotî min ev dua mayî ez dibêjim ya Rebî tu Îmam Ehmed ibn Henbel dîtnayê bi rizqê me bike ez bibînim. Îmam Ehmed ibn Henbel yê li def. Rondikê wî hatine xarê û gotê te ev dua ji Xwedê heye ku Xwedê Teala Îmam Ehmed ibn Henbel nîşa te bidet. Gotê belê. Gote ez Îmam Ehmed ibn Henbel im. Xwedê Xwedê Teala ne bi tune ez ê nîşa te dayî. Ser piştê ez ê hatîme xirandin heta ez îname def te. Û ez hatîme def te. Zikrê Xwedê Teala gelê misilmane çi diketin? Dua qebîl diket. Daxwaza qebîl diket. Her dua ku te ji Xwedê Xwedê Teala bo te qebîl dike ji ber çi? Ji ber evî zikrê hindeyê mezin û bi gotinê biçîke wî kêm e bes pal def Rebbil Alemîn gelek gelekî mezin e. Pêxemberî eleyhî selat we selam gote ya Eba Zer ela uxbiruke bi gote ez bi te bêjim bi ekberîl kelam Meztirîn gotin li dev Xwedê kîşke gote bêjim gote diyar kem. Eba Zer gotî qultu ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Exbirnî bi ekberîl kelam îlallah bûm bêje meztirîn kelam, meztirîn gotin, meztirîn axiftin dev Xwedê Teala kîşke? Pêxemberî çi got? Qale Resûlullahî sallallahu teala aleyhi we sellem, Inne ehebbel kelami ilallah. Kîşke xweştivîtirîn kelam, gotin, kelîme, axiftin dev Xwedê Teala, Subhanallahî we bihamdîhî. Ev gotin, ev axiftina li dev Rebbil Alemîn xweştivîtirîn axiftin û gotin in. Tu bêjî Subhanallahî we bihamdîhî, gotineka geleka xweştivîye li dev Rebbil Alemîn. Gotineka gelek geleka mezin e li dev Xwedê Teala. Men qale fî yewmin mi'ete merre Subhanallahi ve bihamdihi lem ye'ti ehedun kes kes vî mirovî qedir û qîmete nîne. Kes vî mirovî bilindtir nîne. Kengî yewmel qiyameti Roja qiyametê wextê ev mirove têtin ji ber vê kelîma biçîk, vê axfina biçîk Ku yê gotî Subhanallahi ve bihamdihi rojê sed cara tine qîmettirîn mirov dev Xwedê Teala ev heye. Qedirtirîn mirov dev Xwedê Teala ev heye. Îlla raculun qale misle qal ew zade aleyhi. Îlla mirovekê dî nebît wekî wî got bît û zêdetir. Ewî sed carê gotî Subhanallahi ve bihamdihi evî mirovî jî sed carê gotî an pitirê gotî li dev Xwedê Teala roja qiyametê li saha mehşerê bi xweştivîtirîn mirov qedirtirîn mirov ev heye. Ji ber çi? Ji ber vî zikrê hindeyê biçîk û vê kelîma hindeya biçîk. Ev gotina gelî misilmana gelek biçîk in li def me bes def Rebbil Alemîn Ezze we Cel gelek gelek mezin in. Men qale hîne yusbih we hîne yumsî Subhanallahi we bihamdihi mi'ete merre huttat xetayahu we in kanet misle zebedil behr. Çi nîmet e. Her kesekê spêdê sed cara bêjî Subhanallahi we bihamdihi Êvarî jî bêjî sed cara Subhanallahi we bihamdihi Xwedê Teala gunehê wî xira ser re diket. Hemiya? Belê. Ya Rebî filanî zîna kirî, bêexlaqiya kirî, kuştina kirî, qetil, mal, hemî hemî guneha Xwedê Teala ji ber vê axivînê û vê kelîma biçîk jê dibetin. Tu spêdê sed cara bêjî Subhanallahi we bihamdihi êvarî jî sed cara Xwedê Teala gunehê te xira jê dibet eger xwe hindî çi bin? Hindî kefa behrê bin. Hindet mezin bin gunehê te, Xwedê Teala hemiyê ser te radiket û Xwedê Teala hemiyê bo te dikete çi? Vêca wextê em bêjin Xwedê Teala guneha radiket, ne bes radiket. Guneha dixefirînit Xwedê Teala û wan guneha bo te bedel diket, dikete çi? Dikete xêr û hindek xêrê te bi dehan e, hindekê te bi hefteyan e, vêca jê her here heta dumahiyê. Hemî gunehê te Xwedê Teala bo te dikete çi? Bo te dikete xêr. Quran huşdariya dide me, me hişyar diket. Ya eyyuhellezîne amenû la tulhîkum emwalukum wela ewladukum an zikrîllah men yef'al zalike feulaike humul xasirun. Rabbil Alemin Quran de dibîştin gelî îmandara, gelî musulmana, gelî mirova hişyar bin. Malê hewe, serwetê hewe, samanê hewe. Hewa ji Xwedê Teala dîr neyexît. Eyalê hewe, hewa ji Xwedê Teala dîr neyexît. Hewa ji zikrê Rebbil Alemin Ezze ve Cel dîr neyexît. Xwedê Teala dibîşt her kesekê zikrê min derkeft çi lê têt ji xisareta ye. Xisaret bît. Her kesekê ji zikrê Xwedê Teala dîr keft ev mirove nasîhata Quranê li def Rebbil Alemin ji mirovê xisareta û ji wan mirove evê gele gelekê dîr ji Rebbil Alemin û fewz û necahetê roja qiyametê bi dest xwe ve neyînin. Êkiş welatê Xelîcî jinek dibêjîtin temenê min sîh sal e. Evel BBCya Erebî ser axift û sohbet kir, behsê xwe dikir. Gotî temenê min sîh sal e pênc eyal min ê tey. Pênc zarok min ê tey. Sîh saliyê pênc zarok min ê tey. Û zelamê min jî gotî yê genc e Emrê Xwedê kir mirî. Xwedê efû ket. Ev pênc eyale mane destê me de ez çi bikem? Em feqîr în, hejar în. Hema em kirêdar nîne baş e elhemdulîllah. Gotê rojekê min guhdariya televizyonê dikir şêxê diaxift behsê zîkrê Xwedê Teala dikir. Behsê meznatiya vê kelîmê dikir û axiftinê dikir estexfirullah ka çenda mezin e. Estexfirullah def Rebbil Alemîn geleka mezin e. Çi dibêjît? Fequltu estexfiru innehu kane gaffara yursilî semaa aleykum midrara ve yumdidkum bi emwalî ve benîna ve yec'al lekum cennatî ve yec'al lekum enhara. Quran çi dibêjît? Her kesekî îstîxfara bikêşît, gotê vî şêxê ev ayeta Quranê digot. Her kesekî îstîxfara bikêşît Xwedê Teala dê çi lê ket? Xwedê Teala dê malî û serwetî û samanî û eyalî detê û Û Rebbil Alemîn dê barana ji esmana bo barîn, tu Xwedê Teala kaniya û keskatî dê dete wan. Her kesekê xwe nêzîkî gotina Xwedê Teala biket û xwe nêzîkî Rebbil Alemîn biket Ezze we Cel îstîxfara bikêşit Xwedê Teala dê dinyayê bo gelek xweş ketin. Evê jinê gotê keyfa min gelek hat. Pênc eyal min ê tey zarokekê min gelekê biçîk e. Her çarê din jî piçekê tifama bû gotê min kom kirin min gotê werin eyalê min em berdewam nûke paş dê îstîxfara kêşîn. Berdewam dibêjin estexfirullah. Gotê me dest pê kir û îstîxfar me kêşan. Salekî kamil gotê me îstîxfar dikêşan. Wextê însan îstîxfara dikêşî digelê misilmanan eger xayetê jî pê hebî durist e. Bes vê çi biket? La teqnetu min rehmetîllah. Hemî tişta da. Ji Xwedê Teala bêhêvî û bêomêd nebî. Berdewam bi zikirê xwe biket, Xwedê Teala dê caba wî detin. Gotê salek rek derbas bû. Gotê me li gundî hendek erdê hey, hende zevî me yê tey. Gotê xwe êk dînarekê pê nade, dînareka bi tenê. Dînareka bi tenê gotê tapa li ser navê zelamê min, erdê me yê li gundî kes gotê rib'ekê pê nade, dînarekê pê nade. Gotê rojekê têlefoneyê bo min hat ji kompanyeka zebelaha mezin a neftê. Gotê gotî filan rojê amade be li filan cî hendek axiftina li gel te ye ji qabilî hikmetê ve ye. Gotê ez çûm amade bûm. Gotê gote min erdê hewe bîreka gazê ya li nav derkeftî. Bîreka gazê gotê ya li nav erdê hewe derkeftî. Fequltu estagfiru rabbekum innehu kane gaffara. Yursilîs semâe aleykum midrara ve yumdidkum bi emwalî ve benîne ve enhara ve yec'al lekum cennâtî ve yec'al lekum enhara. Xwedê Teala çi didet eger tu îstîxfara bikî? Bi nasîhata Quranê malî didet. Bereketê dixite malî. Gotê bîreka gazê li nav erdê hewaya derkeftî. Gotê ne milyon dolar para, gotê melayîn dolara para dane min. Boçî BBC ya Erebî mêvan kiribû? Êkê jinê zengînê wî welatî ye. Welatekî ji welatê Xelîcî. Êkê jinê zengîn, gote ez zengîn bûm gelek. Kurê min mezin bû, gote tu beyna, çû tu bê xilas kir. Bûyê êkê gote hafizê Quranê, ji eyalê min hemî gotî. Em zengîn Xwedê Teala mal da me sebebî çi? Sebebî zikrê Xwedê Teala û berdewam me zikrê Xwedê Teala dikir. Berdewam me xwe nêzîkî Xwedê Teala dikir, Xwedê Teala em xelat kirin. Quran dibêje gelê misilman e. Her kesekî îstîxfara bikêşî. Ez dê barana ji esman, esmanî barînim. Kesek hate def îmamê Hesenul Basrî, gotê ya îmam, gotê baran nahên, hişke salî em çi bikeyn? Bû mesehke rêkekê ya îmam, nav qutabiyet xwe dabû ders da qutabiya. Gotê here zîkrê zîkrê Xwedê Teala bike û îstîxfara bikêşe. Kesekê dî hat gotê ya îmam, Eva çendîn sal e min û xêzana xwe jiyana hevjînê pêk îne got em bê eyal în. Hesenulbesrî gotê here zîkrê Xwedê Teala bike îstîxfara bikêşe. Kesekî dî hat gotê ya îmam heywanêt me dê ji birsa mirin hişkesalî em çi bikeyn? Û mesehke helekê rêkekê gotê here zîkrê Xwedê Teala bike îstîxfara bikêşe. Îna qutabiyet wî gotê ya îmam. Evrûke çi hate dev te, pisyarê ji te kir, te gote here zîkrê Xwedê bike û îstîxfara bikêşe. Çi mesele ye? Îmam Hesenul Besrî ev ayeta Quranê got, Fequltu estexfirû rebbekum innehu kane xeffara Xwedê Teala guneha xwe ra jê dibet, hemiya dixefirînîtin. Xwedê Teala bi rehm û dilovan e eger hîn daxwaza xefrandina guneha bi xwe jê bikin. Xwedê Teala eger hîn daxwaza xefrandina guneha bi xwe jê bikin û îstîxfara bikêşin dê malî de te hewe. Xwedê Teala eger hîn Daxwaza xefrandina guna ji Xwedê Teala bikin dê eyalî de te hewe, dê barana ji esmanî barînî ten, Xwedê Teala bereketê dê xite malê hewe, dê dinyayê bo hewe kesî ket û xweş ke sebebî çi? Sebebî vî zikrên de biçîk. Ev axifne def hindek mirova gelek gelek cihê çi ne? Cihê qîmetê nîne. Eger kesek bêjî di nav dîwanekê û malayê ser mînberekê bêjî tu cihekê gulê bît, wey mala te vete çi lê kir? Ma çi hal e? Xwedê we dibêjît birayê min. Xwedê Teala nesîhata Quranê dibêjît. Malî û eyalî û barana û bereketê û kanya û rîbara hemû di dema hewa sebebî çi? Vê kelîma hinde ew biçik gotê îstîxfara dikêşî. Eger em îstîxfara bikêşin xwe nêzîkî Xwedê bikin gelê misilmana. Xwedê Teala dê vê dinyayê gelek bi me xweş kin. Eger em mirovê dinya xwe nêzîkî Xwedê bîn di dinya çi lê hêt? Dê wekî serdemê Îmam Umerê kurê Ebdilezîzî lê hêt Xwedê jê razî bît. Bes em çi bikeyn? Berdam îstîxfara bikêşin û xwe nêzîkî Xwedê Teala bikeyn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selam ala Resulillahil emin. Her wesa axivina xwe bi dumayî bîn qiseteka dî El Kuwêtê jinekî behsê xwe dikir gotê min şî bi zelamê xwe kir zelamê min mirovek mirovekê gelekê dewlemend e. Însanekê zengîn e gelek. Serwet û saman gelekê heye û diktor e jî zelamê min. Deh sala gotê em li gelê bûn Xwedê Teala xwe eyalek neda me. Deh sala. Rojekê ez gel zelamê xwe çûme roja xutbe. Îmam xetîbê mizgeftê behsê zikrê Xwedê Teala dikir. Behsê îstîxfarê dikir. Ev ayete got, Fequltu estexfiru rabbekum innehu kane xeffara. Gotê keyfa min gelek hat. Hend keyfa min hat, gote min hezir kir dunya hemiya min e. Wesa yeqîn bû min çêbû piştî min guhdariya vê ayetê kirî çendîn car e gote min a xandî gote bes min hezir kir ev e yekem car ez vê ayetê gulê dikim. Û ez çûma mal min gote zelamê xwe te gulê bû ka xetîbî çi got. Vêca îstîxfara kêşa Xwedê Teala di eyalî de te me. Gotê şeş heyva min îstîxfar kêşan metbexê û serşolî û sîkê û sefra û ciha gotê berdewam wextê ez digeheştim min her digotê estexfirullah estexfirullah min zikrê Xwedê Teala dikir min îstîxfar dikêşan. Gotê rojekê serê min giran bû û ez gêj bûm. Min bi çi ve negirt. Roja paştir jî we li min hat ya paştir jî we li min hat. Gotê ez çûme nexweşxanê min fehsek girt. Diktorê min gotê fehsa min derkeft û hat yê digir nijît yê dibêjte min mizgîniya min li te bît Xwedê Teala kurekî di eyalekî di te. Biçîkeke zikê te de Xwedê Teala bi rizqê te kirî. Got hind keyfa min hat min li nexweşxanê sucdeyê bir. Ji ber çi? Ji ber îstîxfarê. Min îstîxfar kêşan, piştî şeş heyva Xwedê Teala caba min da, Xwedê Teala eyalê bi rizqê me kir. Gotê vê gavê kurê min ê li ber singê min bêjne min dayika Yûsifî. Bêjne min dayika Yûsifî. Deh sal ez ê bê eyal bûm. Sebebê îstîxfara ev rû ket bêne min dayika Yûsifî. Lewa gelek geleka giring e em çi bikin? Zikrê Xwedê Teala bikin û xwe nêzîkî Rebbil Alemîn bikin. Em dua ji Xwedê Teala dikin ser mînbera Pêxemberî eleyhî selat we selam. Em roj bo rojê çi bikin xwe nêzîkî Rebbil Alemîn bikin. Û Xwedê Teala em dua jê dikin ku evî zikrî li ber me şirîn ketin. Û em daxwaza tewbê dikin ji Rebbil Alemîn bi Xwedê Teala bi rizqê me biket em hemî tewbe bikin. Tewbeka nesûh, Pêxemberî eleyhî selat we selam rojê pitir heftê cara tewbe dikir. Tewbe ev e tu bêjî estexfirullah, estexfirullah ev e tewbe ye. Tu yê zikrê Xwedê Teala dikî tu yê tewbe dikî. Em dua ji Xwedê Teala dikin Rebbil Alemîn hemî nexweşiya ser miletê me raketin bikete xweşî û şadî bo me hemiya amîn amîn ya Rebbil Alemîn.